وەکی کۆنەهامە دناوان و چەیە خۆ دەقال کرد ji 2012 حتا 2016 berxwedaneke mezin li Şêx Mexsûd û Eşrefî hatkirin. Heman komên ku îro êrîş dikin wê çaxê jî dixwestin van her du taxan dagir bikin. Di berdêla parastina van her du taxan de gelek ciwanên ew ê deverê şehîd bûn, canê xwe feda kirin. Wekî ku bibêjin ev kîna ku bi salan e bi wan remayî îro dixwazin wê kînê di van her du taxan de vala bikin. Ji ber vê hikûmeta veguhêz komên wên çekdar duh goristana şehîdên berxwedana Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi dijwarî tobaran kirin, di encamê de gorên şehîdan ziyan dîtine. Hevkarên me yên li Helebê ev kirinên van çeteyan bi dîmenan bi belge kirine.